Îro Sêşemê, 20 Cotmeha 2020an, sê sal li ser tomarkirina hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ji destana Pirdê re derbas dibin û rêber û fermandar û serpêştiyar Serok Mesûd Barzanî di sêyemîn salvegera destana Pirdê de twîtek belav kir. Serok Mesûd Barzanî li hejmara xwe ya taybet li ser torên civakî li Twîtterê ragihand û got, Îro ne wekî duh e, siba jî wekî îro nabe. Beriya sê salan hêzên Iraqê û Heşda Şe'bî xwestin Hewlêrê dagîr bikin, lê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê destanek tomar kir û nehiştin ew hêz bi bostekê berev Hewlêrê ve biçin. Destana ku hêzên Pêşmerge tomar kiriye li devera Pirdê bû ku bi Alton Kobrê tê naskirin, dikeve navbera herdu parêzgehên Hewlêr û Kerkûkê de. Beriya sê salan bû qadeke şer û pevçûnek giran û dijwar tê de çêbûn. Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê bi girnasî, qehremanî, lehengî û merdî berevanî kir û nehiştin bostekê berev xaka Hewlêrê ve biçin. Ev destan hate tomarkirin piştî ku Kerkûk û herêmên nakok li ser heye ji aliyê Heşda Şe'bî ve hatin dagîrkirin û hewl dan Herêma Kurdistanê jî dagîr bikin. Lê hêzên Pêşmerge ji wan re bûne weke kelem û sînorek ji hesin li pêş çavên wan danîn. Di heman demê de jî li Eyn Ewês û li ser hêla parêzgeha Duhokê jî hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê destan tomar kirin. Sedema kîn, zikraşî û çavsoriya dijmin û hewla dagîrkirinê ew bû ku Herêma Kurdistanê bi serpireştiya Serok Mesûd Barzanî biryara giştpirsiyê da û hemû partî, dezgeh, rêxistin, kom û sazî tê de beşdar kir. Şêniyên Kurdistanê bi hemû nifşan deng bi belê da û 92.7% encam derketin û gotin belê ji bo serxwebûna Kurdistanê. لێرە یەک شت بە خۆی خۆم بڵێم بە ئێوەش بڵێم من ئەو کەسە نیم خۆم شەرمەزاری میللەتی خۆم بکەم. Tevî hemû hewlên navdewletî û navnetewî ji bo vegerê li ser biryara giştpirsiyê hatin kirin, lê Serok Mesûd Barzanî berdewam kir û pencemoreke zêrîn di dîroka Kurdan de tomar kir û ta niha bûye belgeyek bi destê Kurdistaniyan de ji bo dîtina derfetekê ji ragihandina Kurdistana azad û serbixwe re. Ku Pêşmergêt Qehreman meztirîn rêkxirawa terorîstî di dinyayê de têk şikandey we nav û bangê gelekê geştandiye heme cîhanê. Em xwedanê tu wa pêşmergayî ne.